Lahmedê dibin banê şaredariya bajarê mezin ya Amedê da di serpereştiya serokatiya daireya xizmetên jin û malbatê da xeta şiddetê hate vekirin ku ji bo bibe rêgir ew jinê ku rastî tundî tujiyê têne jinekê ku rastî tundî tujiyê tê yê li reqema 444 36 21 bigere ew aliyên peywendîdar yê vê daireyê yê demil dest alîkariyê bigihînin wê jina ku metirsî li ser jiyana wê heye yan rastî tundiyê hatiye yan jî egera tundiyê li ser heye. Ev xeta 2015 da hatibû vekirin lê piştî hatina qayyûm hatibû girtin şaredariya bajarê mezin ya Amedê carek din vê xetê aktif kirin û bi beşdariya ev şaredara Amedê Serra Buca û parlamentera Amedê Sevilay Çelenk beşdariya jinan li vira lansmana wî danasîna wî hate kirin niha ev şaredara Amedê Serra Buca li gel min ez ê ji wî bipirsim ev xet yê çawa xizmetê bide ez benî spas ji bo vî derfetê jinekê ku rastî tundiyê hat yan jî metirsiya tundiyê li ser heye li reqema 444 36 22 geriya ji wî xalê şunda çi dibe ev xet xizmetekî çawa dê bide. Şöyle bir hizmet olacak bu. Ve hizmetek o habibe despeke taybetmendiya ve evaku ve her dem 24 saat şev ve roş jin karabın bigejin ve deri bersivek jbowan bedayin. Açık olduğunu bilecekler ve o jina ku serledana ve xetê bikece bi zimanê xwe dayî ke karibe bersiv bigire eger rewşeke bi lez be û jiyana wê di metirsiyê de be û em bêjin rewşekê pir xeter hebe wê di wê çarçovê de ew şêwirmendiya ku heye wê ji bo ewlehiya canê wê yekemîn tişta ku em dibêjin ew e ewlehiya cane wê hêzên emnî ber bi wê ve araste bike û bikaribe jin ji wê rewşê bê derxistin û ewlehiya wê bêgirtin li qada şaredariyê bi rêbazên şaredariyê ku cih ava kiriye wê li wê derê bêgirtin. Beriya 2015 jî beriya ku werin ciyê stargeha jinan di rewşê cuda jî de çareseriya me hebû ku dihatin digotin rewşa me di metirsiyê de ye canê me di metirsiyê de ye me pêvajiyekî demkî di daha dest pê kirin û heta ku werin stargehê me hinek tiştên di dikaribûn bikirana yani ya kadını sığınağa yönlendirmek lê niha em karin bêjin rasta rast di vê xetê de wê di vê xeta şiddetê de yaşam güvenliği sorunum yok ama eger bêje na ewlehiya minî metirsiya ewlehiya minî can nîne lê pirsgirêkê binê cudatir hene dibe ku tundutî jî li ser me bê kirin eger nîgeraniyek wa hebe jî dîsa wê alîkar bê dayîn ku mekanîzmayek heye li şaredariyê de danışma merkezi. Ew şêwirmendiya me jin heye navenda wê heye wê li wê derê derûn nas hene di qada tundutîciyê de kar dikin wê bi wî şekilî alîkar bibin ji bo wê jinê û bi awayekî veşartî wê ev kar bê meşandin ku xebera kesî jê çê nebe û kesê din nizanbin. Hem jî alîkariya derûnî, alîkariya civakî her alî de çi pêwîst be wê jê re bê dayîn bê ku em karibin rewşekî cuda ew jî bijî em ê wê têxin qadekî ewle. Di pêvajiyên derûnî de jî perwerdeya derûnî yan jî alîkariya derûnî de jî wê ev qonak berdewam bikin. Heta 2015 jî bi rastî ev mekanîzmekî me xurt hebû lê dema hat girtin ev rewşekê ne baş bû. Tenê jî ne ji bo Amedê ji bo parêzgehên derdorê jî ew xizmet daha dayîn.
ya akut acil güvenlik durumu mu? ya ew tîmên rizgarkirinê hebûn akut bo an re jî peywendiya me hebû ku bi rastî mekanîzmek baş bû. Spas Sevşaredar Ahmet'e Serra Bucak bir rengi bahsa ve xete kiri kuye çeva hizmete bir de xeteki perzmaniye jineki 5 sali 6 sali ku Türkiye nizam bejit karel ve xete bgere derde xwab kurmancı zazaki o Kuka Kurdi nizam be tene Türkiye zanı beji disa ye bilvi xete bgere xeteki perzmaniye hafte roj 24 saat ya hizmete bir de le netene la amede le hamu bajaran ev jine ku metresiya tündiyel servaneye yani rasti tündi hatine yel çarsı du çilu çarsı 36 pistu yeki bigerin jwe khale şum vaji ev aliyem pewendidar ye fermiye ke polis jandarme ku metresil serjiyana ve jine hebe yanji hizmetin reberiye jwi prosey şum va bistayla ki geleki ve şartı ev hizmet ye bedayin ku gelek giring teditin şaliye jina va le amede.